Silav bînerê Zarî Kirmancî ku ev şeve şeva Leyletul Qedr e ku şeva 27 a Remezana pîroz e ku li tevaya bêjîn şar û şaroçkê Herêma Kurdistanê bi taybetî bêjîn sinûrê îdara Soran ku li hemî mizgefta ev şeve berz ya tê de ragirtin ku em taze yek li mizgeftê bêjîn nahiya Goretûye ku dikevite sinûrê qeza Mêrgesorê ku ev şeve li vê mizgeftê bêjîn ku xelkekê zor lê de yê kobû eve wekî bêjîn serçavkê kamîra Zarî Kirman ra diyar e ku xelkekê zor lê ku bibe bo xwedaperestî, bo wergirtina zanyariyê zêdetir û bo bêjîn bo bi wê bizanin de xwe vê şevê ta çend xêr heye ku xelk lêre kor bibe, bo wergirtina zanyariyê zêdetir dê mamosta Sabîr ku hem bêjîn berpirsê Tevneweta Ewqafa Mêrgesorê ye hem bêjîn witarxîne bêjîn vê mizgeftê dê wergirîn yek du pisyara dilê keyn. Mamosta efwan eger bo me baz bike de xwe vê şevê bêjîn şeva 27 e ku em bînin xelkekê zorê li mizgeftê kor bibe. Eger me basî vê şevê bike de xwe xêra vê şevê çi ye? Xêra vê şevê gelek zor e. Yanî li nîk hemiye ya merûf e, ya meşhûr e ku Inna enzel Bismillahirrahmanirrahim Inna enzelnahu fî leyletil qedr Leyletul qedr xeyru min elfî şehr Yanî xêrtir li hizar heyva şeva xêra vê şevê. Wek hûn ku dibînin cemaet xelk xirê bi xwe hatiye mizgeftê di vê şevê de xerîkî yên meşgûlî taet û îbadet ye di vê Xwedê Teala li xwe razî bikin. Ev şeve bi derfet dizan çunke di vê şevê de Quran ya hatiye xwarê û xêra vê şevê ji gelek ya zor e. Îca me eger te milahize kiribî me ziyatir ew şeve bi derfet zanî ke înşeallah Mamosta zor efwen mamosta bas wê ew ê tê kirin ku ev şeve bijîn xêra vê şevê Batê bêjîn hezar mange ku xwedaperestî bikey. Ev e çawa bêjîn taybetî eger basî bimêjin vê şevê ji de ku Qur'ana pîroz ya nazil wî hatiye xwarê bo pêxemberê me Mehmed el Mistefa. Îca min nevê basî xêra wê bike, min divê evê bi derfet bizanîn, çunke xêra wê ya diyar e, em hemû bo xêrê dihatin înşallah ku Xwedê Teala ji me werbigrîtin ev şeve bi hezar heyva. Belê me wekû cemaet min li witarê min basî hindê kir, min got em bi derfet bizanîn ev şeve Şeveke zor a pîroz e, şeveke zor a bi qedr e, şeveke zor a bi xêr e. Înşeallah Xwedê Teala di vê şevê de duayê me dê qebûl ket. Evro em ê di waqeekî de dijîn ke dijminê me wekû nehinga ye li dewrê me. Her gava bi wan reqsî me bixwin wekû nehinga. Pîlan li ser pîlan, muamre li ser muamre. Ew ê ku evro dest me de heye ku em welatê xwe biparêzîn, gelê xwe biparêzîn hêza pêşmerge ye. Me ne ew îqtisade heye, me ne ew çi dewlet li pişt pişta me ne. Ew ê ku li pişt pişta me Rabbul Alemîn e. Vîca em penaha xwe bo Rabbul Alemînê dibeyn. Yê duwem ew hêzê ye ke me heye pêşmerge înşallah ew pêşmerge dê selamet bin li her cihekî bin li her erdekî bin. Vîca em dua ji Xwedê Teala dixwazîn ku Xwedê Teala pêşmergê me biparêzît. Ya duwê ev e serokê me. Xwedê Teala yê daye me divêtin me li destê va zalimane derbînîtin. Wekû va milletane va gelane wan ku heq heye dewlet hebît û welat hebît û jiyan hebî, me ji divê me welat hebît û jiyan hebî ji ev serokê ye hewl didet me ji destê va zalimane bînîn te dirê me ji bigên te va heqane va maf va mafane. Vîca em lêre dua dikin me pêk ve hemiya dua kir me got ya Rabbî ew emn û asayişa ka me heye bo xatira vê şeva pîroz bo xatira wê heyva pîroz tu wê emn û asayişa me li me têk nedê înşallah. Me dua kir me got ya Rabbî Xuda tu pêşmergê me biparêze li her erdekî bin li her cêkî bin. Me got ya Rabbî Xuda tu tewfîqa cenabê serokê me ji bidey bo eweyê me bigeyn te eqarekî zorê baş eqarekî pir li emn û asayiş ke evro heye. Ew emn û asayişa vê gavê heye, bawer bike web senayî nehatîte dirustkirdin. Vî ca debî em hemû wê emn û asayişê biparêzîn. Înşallah Xwedê Teala duayê me yê qebûl kird. İnşallah. Mamosta bêjin tu berpirsê bêjin tîbnareta Ewqafa Mêrgesorê jî ye. Ev şeve bêjin çend mizgefta ger hin komara kebî de xwe li çend mizgeftê sinûrê qeza Mêrgesorê berz tê ragirtin. Bawer bike li hemû mizgefta musilmanan, nivêşkeran, nivêşxwînan Çunke Remezan e, şeva Leyletul Qedr e, li hemû mizgefte ku amareke deqîq bibîme te hende mizgeftan e, nizanim çend mizgeft in belê. Yanî ku ka li çend mizgeftan rûn belê hemû mizgefta musilmanan yê li mizgeftê rûn şiya xwarê û heta wextê paşî bê. Belê baş e zor spas mamosta Xwedê xêra te ji min zîd. Belê belê bînerê zarê Kirmancî ewa diyar e bêjin ku li vê mizgeftê ku li mizgefta nahiya Goretû ye ku dikevite sinûrê qeza Mêrgesorê ku xelkekê zor bêjin ew bisilmanên ku lêde kobûye ve bo xwedaperestiyê di vê rojê de ku rojê bêjin şeva 27ê manga Remezana pîroz e ku vê şevê de bêjin wekû ku Qur'ana pîrozê jî amaje pê kirî ku li vev şeve bêjin xwedaperestiya vê şevê batî bêjin hezar manga heye wekû ku li ser çavga kamîla zarê Kirmanc re diyar e ku xelkekê zor lêre yê amade bû bêjin hemî ew ê ku li sinûrê nahiya Goretê ku xelkekê dîke yê li dewrûberê hatî lêre bû ew ê lêre xwedaperestiyê biket û vê şevê berz rabigrîtin. بس جماعة خير أخو كرسي رز رز بانا بتوزع اثنين ده واسطنطر بكوي خير أخو. رزاق كناو. Belê, bînerê zarê Kirmancî wek me amaje pê da ku bêjin ev şeve şeva Leyletul Qedr e ku şeva 27 manga Remezana pîroz e ku ev şeve li teva bêjin mizgeftê Herêma Kurdistanê bi taybetî li sinûrê îdara serbixwe Soran û ev e jî mizgefteke ku li mizgefta bêjin ya nahiya Goretê ku dikevite sinûrê qeza Mêrgesorê wek wiha diyar e ku xelkekê zor bêjin taybet ew bijîn ew bisilmanê ku li vê deverê dijîn hemî li vê mizgeftê ko bû bo ewey xwedaperestî bêjin di vê şevê de bikin ku ev şeve bêjin wekû li Qur'ana pîroz de hatiye û mamostayê ayînî jî amaje pê den ku ev şeve bêjin xêra vê şevê batî ziyatır li hizar şeve ku xwedaperestî de bikin ku ev e manga Remezana pîroz bû ku li bêjin ev ro bêjin sibey dê geyne 27 manga Remezana pîroz ev e ku manga Remezana pîroz me bêjin sê rojê di navê mangê jî dê têper bikin ku Ev sî rojê di manga Remezana pîroz tevaya bêjin li qezayê îdara serbixwe Soran wekî qeza Mêrge Sorê ye, qeza navenda Soran e, qeza Sîdekan e, herwiha qeza Çoman û Rwandiz û li tewa şar û şaroçkê dîke. Ev manga pîroz berê sate ragirtin ku lêre jî bêjin wekî hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî bêjin serokê hikûmetê ku ew bû mûçê manga du hate dabeşkirdin ku bo sibe jî lîsta mûça manga sê ya hatiye destnîşankirin ku di mawê sê roja de dê Tevaya mûçê te heme bêjin fermanberê di Herêma Kurdistanê te dabeşkirin ku ev e jî wekî di ku bêjin bazarê şar û şaroçkê di Herêma Kurdistanê bêjin taybetî li qeza nawendiya Soran ku qelebalixêka zor pê ve diyar bîtin û şevane heta bêjin duwazdehê şevê yekî şevê ku qelebalixêka zor hebîtin xelk rû li bazara diketin bo kirîna pêdawîstiyê xwe di rojane bi taybetî manga pîroza Remezanê. Belê bînerê zarê Kirmancî wek ku mama jê bê de ku em taze li mizgefta nahiya Goretê ku dikevîte sinûrê qeza Mêrgesorê ku li vê mizgeftê şeva Leyletul Qedir ku şeva bêjîn 27 manga Remezana pîroz e berê te ragirtin ku pêş mawekî Hawkarê me ku li qeza navenda Soran ku li wê rê jî bêjin wê mizgeftê bêjin tewaw mizgeftê dîke şar û şaroçkê Herêma Kurdistanê bi taybetî di sinûrê îdara Soran ku ev şeva şeva Leyletul Qedr e ku şeveka pîroz e vê mangê de misilman bêjin çi piya û afret heta mindal mêr mindal genc heme rû li mizgefta dikin bo ew ê vir roje berê zû te ragirin ev e jî ku Mizgefta nahiya Gorete ku şirînî û bêjîn bîbsî û herwiha bêjîn çendîn corê dîke şirîniya ku bi ser wan misilmanan ku ev şeve ku li vê mizgeftê kom bûne bo xwedaperestî têde dabeşkirdin. Ev e jî ku li vê mizgeftê wekî mamosta Sabîr ku berpirsê Tîmînareta Ewqafa Mêrgesorê jî amaje pê da ku li zorbeya mizgeftê sinûrê qeza Mêrgesorê şeva Leyletul Qedir ku şeva 27 manga Remezana pîroz e tête berz ragirtin. Belê, bînerê Zarî Kirmancê ew aheng gotîtî ku li ser çavkê kamîra Zarî Kirman re diyar bû ku li mizgefta Nahiya Goretê ku dikevîte sinûrê qeza Mêrgesorê ku şeva Leyletul Qedr ku şeva bêjîn 27 manga Remezana pîroz e tête berê ragirtin wekû mamosta Sabîr rê bêjîn berpirsê têbînereta Ewqafa Mêrgesorê jî amaje pê da ku ev şevek û şeveka pîroz e bêjîn heme zorbey mizgeftê sinûrê qeza Mêrgesorê tête berê ragirtin û misilman Bêjîn çi genc, pîr, mindal heta afret bêjîn rû li mizgefta dikin û vê vê şevê ku şeva Leyletul Qedr e ku şeveka bêjîn şeveka pîroz e ku di vê şevê de Qur'ana pîroz jî pîrozî jî nazil bûy li hemî zorbeyan ew mizgeftê li sinûrê vê sinûrê qezayê berez tê de ragirtin û wekû pêş mawekî jî ku bêjîn hewkarê me ku li sinûrê qeza nawendiya Soran bêjîn Li wê rê jî digel çîn û tuwêjê wê deverê qise kirdin ku ew hez zorbeya mizgeftê di wan li qezayê bijîn, çi qeza navenda Soran bî li qezayê dîke wekî Sîdekan e, Çoman e, Rwandiz e, Xelîfan e û li zorbeyan wan mizgefta ev şeve tête berêz ragirtin û û misilman bijîn bi şêweyê giştî rû li mizgefta dikin û bo xwedaperestiyê.